باشه اویش بو که زمان خود چه حتی برای چه مافی مچنین بزانه اندامن کملا مافی مروان ل آمده المیدان باجل دریچیا بروشورین کو مافی مروان سر هاتن نفساندن لگل بلاتکن او وان جبوی مافی وان هشیار دکن لگلو ولاتین ترکی تایبت کرد جمافی خواه چقا هایدارن آنجی چقا سکارن نافجیانی دا وام کار بینن Di sala 2022 da li bajarê Kurdan gelek caran dîmenên vî rengî ên dorpêçkirina polîsan û desteserkirina çalakvanan derkete holê. Bu yıl itibariyle îsal taybet di warê mafê xwe pêşandan meş û kombûn her dem hatin astenkirin êdî ev bûye adet. Nûnerê Wexfa Mafê Mirovan yê Amedê dibêje ku ji hezarî zêdetir mirov îddia ku li wan îşkence bûye serî li Wexfa wan dane. Yazdemehên 2022 da a 12 hinderneketiye rakam nehatiye berme. 1330 kes bi iddiaya işkence dîtiye hatiye Wexfê jivane jî herî giring ez dibêm ev heft kes di 2022 da işkence dîtiye ya jî kiryarên xeraplê hatiye kirin. 2022 da herî zêde çalakiyên Partiya HDP hate astenkirin. Hevserokê HDP Amedê Zeya Ceylan jî du caran hate desteserkirin. 2022 dîsa ji bo HDP operasyonên binçavkirina li hemberî partiya me, li hemberî hevbijêrên me, li hemberî kerê Kurd berdewam kir. Niha bi hezara hevalên me, endamên me, rêveberên me, hevşeredarên me, jî wekîlên me di zindanan da ne. 23 Mehêda polîsan avêt ser navendên Partiya Herêmên Demokratîk hevserokê wan ê giştî keskin bayîndiroh 14 hevserokên bajaran jî hatin girtin. Ne tenê HDP û DBP, Partiyên Kurdistanê jî feraxwe ji operasyonan sendin. Polîsan avête ser navendên sê partiyan û ala Kurdistanê jî qedexe kirin. Parêzvanên mafê mirovan dibêjin girtîgehên Tirkiyeyê jî rewşa girtiyên siyasî ên nexweş kiran e û ji 1500 zêdetir girtî ên nexweş hene ku di nava sê meya da heftê nexweş li girtîgehan mirine. Malbatê girtî nexweşî ji wî balê bikişînin ser rewşa wan heftê sê rojan çalakiya kirin. Lê heta niha encamek dest nexistine. Tevgera jinan rojnamegerên Kurd ji operasyona paraxwesandin. Bi dehan çalakvan û rojnamevan hatin girtin. Parêzvanên mafê mirovan dibêjin ku 2022 bi çar alî mafê mirovan hatiye bin pêkirin û karneya Tirkiyeyê gelek xerab e. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Amed.